Di raporta salane de ya azadiya medya li seranserî cîhanê, Grûpa Çavdêrên Mafên Mirov, Freedom House, dide zanîn ku azadiya rojnamegeriyê gehiştiye asta herî nizm di 12 salan de bi sedema ku hêzên siyasî, gunehkar û terorîst li pişt de ne. Yek ji welatên di lîsta raporta Freedom House de Misr e. Misir hatiye nasîn ku yek ji neh welatan e ku di salekê de gehişte jimara herî bilind ya binpêkirina azadiya medya. Rojnamevanê Misrî Xalid Dawûd dibêje ku hikûmeta Serok Ebdulfetah Es-Sîsî bawer e ku divê rojnamegerî nebe wekû mekeneka propaganda. Rola me ew e ku em bûyerên li Misrê çêdibin bi romalkirineke bêalî û cihê baweriyê pêk bînin. Ne medya û ne rojnamevan dikarin rastiyê dirust bikin. Rastî bi xwe diaxive. Şaşiyên hikûmetê û biryarên wê yên ne dirust dihêlin ku xwepêşandan dest pê bikin. Her çendî propaganda bête belavkirin di medyayê de dîsa nabe çareserî ji bo pirsgirêka aborî û siyasî ya li Misrê. Alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîka ji bo Demokrasî, Mafên Mirov û Kar Tom Malinowski ji Dengê Amerîka re got ku di sala borî de zêdî 70 rojnamevan li seranserî cîhanê hatin kuştin û nêzîkî 200 ji wan ketine di zindanê de. Where press freedom is denied. Cihê ku azadiya rojnamegeriyê lê neyê qebûlkirin, reng e bibe rêyeke ji bo şer û nakokiyan. Em ê gendeliyê zêdetir bikin û hikûmeteke baş hilweşînin. Wezareta Derve ya Amerîka Roja Cîhanî ya Azadiya Rojnamegeriyê nîşan dide, da ku balê bikişîne ser wan rojnamevanên ji ber karê xwe hatibûn tepeserkirin û rewşa wan baş nebûye. Kar û çîrokên van rojnamevana li ser malpera mafên mirov hatine danîn bi navê www dot humanrights dot gov û ji aliyê medya civakî ve Twitter hashtagek belav kiriye bi navê FreeThePress. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.